Temaşevanên hêja li Hewlêrê pirtûka bi nevera bi navê Devera Aştiya nivîskar û siyasetmedar Elî Şemdîn tê îmzekirin. Hevkara min Lava Es'ed li gel min e. Lava agahdariyên zêdetir li ser pirtûka kek Elî Şemdîn werbigirin. Fermo Lava. Belê Cemal helbet we gote diyar kir îro siyasetmedar û helbestvanê ê yan jî nivîskarê Rojavayê Kurdistanê Elî Şemdîn pirtûka xwe ya nû ya bi navê Devera Aşîta îro li Hewlêra paytext emze dikit. Heman demê dijî dîdarek birêve diçi ji bo gengeşekirina û naveroka pirtûkê. Ez behsa pirtûkê nakim, zê bihêlim nivîskar bi xwe behsayê bikim. Destpêkê ez bi xêrhatina te dikim mamoste Elî. Eger dikaribi ji min re behsa naveroka pirtûka xwe yî nû bike. Wellahî bi kurtî ev pirtûk welama, cewaba, ji wa kesê şofînî ê dibêjin Kurd li Sûriya tune ne. Yan hene Taze hatine piştî şoreşa Şêx Seîd 1925 yanî piştî şerê cîhanê yekem hatine. Ê min hewl daye bi riya vê navça devera ku ez jê me, agadariya min jê heye, zanyarê wê layê min hene, jêder hene, ev melûmat û ew tiştê hanakê hene, min hewl daye ez hebûna Kurd li Sûriya de bibim berî wê qonaxa ku şofîniyê Ereb danîne. Yanî naveroka wê li ser vê xalê taybet sekinî. Ê vêce Ji ber ku ez ji bo ku ez karibim nîşan bidim min tiştê heyî dîroka ew mîjoyê wê kulturî a civakî a siyasî a rewşenbîrî hemû nîşan kiriye heta a olî a dînî a komelga navça devera aşîta hemû berî şerê cîhanê yekem diçê. Min hewl daye di vê pirtûkê de ez belgekê bix pêşkêşî raya giştî bikim ku Rojava Beşek ji Kurdistanê ye, berî şerê cîhanê yekem li cihê xwe ye. Ne ku Kurd muhacir bûne hatine wê dê, sînorê xwe piştî îtîfaqiya Sykes-Pîko ber û banî ber û jor birine, beşek ji Kurdistanê kirine. Helbet ev pirtûka han îro giring ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê nemaze di dema dawiyê de gelek dibêjin hejmara Kurdan li Sûriyê kêm e yan jî Kurd ne pêkhateyekî resen in ji Sûriyê lê tu wek nivîskar Çi giringiya vê pirtûkê ji te re nemaze ku gelek pirtûkê te hene? Armanca wê serekî di va dehsala de bi rastî derfetek hat ku Kurd bikevin bin roniyê de. Pirsa Kurd ser mêza raya navdewletî guftûgo li ser dibe ku Kurd bigihin hinek qazanc, hinek destkeftî. Ji bo wê jî kî ew dezgehên wek ê Ezmî Bişara wana ke evê şofînist ketin istinfarê, ketin amadebaşiyê de çilo karibin vê hebûnê tune bikin. Ê me jî kî wek erkekî xwe min dî ez jî kî karibim rolekî bilîzim ez bêjim ne Kurd li vê dê hene û nexasim ku ev tiştê li ser erdê dibê li Rojava her texyîra demografî, tehcîra Kurd, nemana Kurd, xaka Kurd dagîr bûye. Yanî di beramberî wê wek nivîskarkî min hewl da ku ez karibim tiştekî, xizmetekî ji miletê xwe re biqedimim di vî mecalî de. Spasiya te dikim Elî Şemdî, nivîskar û siyasetmedarê Kurd. Cemal Helbet Sûriyê îro di qonaxekê hestiyar de derbas dibe. Kurdên Rojavayê Kurdistanê deverên Rojavayê Kurdistanê rastî guhertina demografî tên, rastî dagirkirinê tên. Wek ku mamoste Elî Şemdîn jî da xuyakirin giringiya vê pirtûkê ew e îro ji bo xelkên Rojava, ji bo xelkên Kurdistanê, ji bo tevaya xelkên cîhanê îro were tekezkirin hebûna Kurdan li Sûriyê kevn e û Kurd jî yek ji pêkhateyên herî sereke ne yên Sûriyê. Milê spas bo te lava û destxweşî jî bo nivîskar û siyasetmedar Elî Şemdîn ji Hewlêrê li gel me bû.